qunaxê de. Mafê min ser wê heye. Baweriya min bi te nayê. Tu wê bişewtînî. Em ê galgal û gazinca li ser wî bibarînin di nav cimetê de. Cara yekê ye şanoyek dengbêjî li vê dekê Rojava çêdibe û li gorî wênake jî yani gelekî serkeftî hat derbaskirin. Yani her lîstikvanekî ku tê de ez bawer im ket giraniya wê dengbêjî û çanda xwe de û berê tiştekî wilo hebû. Yani Evdarê Zeynikê jî yani mîrasekî kevn ê Kurda ye. Yani kesekî ku ne Kurd be jî tam yani ji wê qisatê fêm nake. Ji ber ku him dengbêj bû û him jî di nav civakê de rolek sereke dilîst çareser dikir. Her wiha milî nake bi milê axe re bû. Axê gund yanî begê gund. Ji xwe ew rola wanakê a sereke di hundirê Şano de bêtirî xwe ser Evdal û Gulê ye. Evdal kesekî Kurd e ji Serhedê ye. Yani gelekî bi nav û deng e. Dengî nakê pir xweş bû yanî û yek navê nakê Gulê heye Ermenî ye. Cem beg dimîne, begê wê herêmê dimîne. Ew jî însanek dengbêj e. Evdal û ew jî tên digihên hevdû li gorî wê nakê jî tiştekî baş bi hevdû re pêşkêş dikin. Em ê destpêkê te guhdarî kin, paşê ez ê bêjim çi heye çi nîne. Dayê min derwêşî rast e ji bo sebebekê hatime. Kerem ke, kerem ke. Keremdar bim begê min. Kesek ku ez behsa wê bikim nêzê we. Xwaze bişê gel jî ne. Ev şano qederê şeş meha em dixebitîn û hate vê astê û hêvîdar im bi dilê temaşevana be. Ev şano yan jî Evdalê Zeynîkê dibe ku hinek temaşevanê me nas bikin hinek jî nas nekin. Evdalê Zeynîkê ji bo dîroka Kurda gelekî girîng e û ji bo wê jî me Evdalê Zeynîkê girte dest. Evdalê Zeynîkê yanî wekî dengbêjê yekemîn nav Kurda tê naskirin. Dîsa wekî Homerosê Kurda tê binavkirin. Homeros ji bo civaka Yunana çi bû Evdalê Zeynîkê ji bo Kurda tê wê manê. Ji bo me gelekî girîng bû ku em vê şano bigirin dest. Astengî li hemberî me ev bû ji ber ku Lîstikvanê ku di şanoyê de cî girtin gelek ji wan carek kemîn derketin ser dikê. Ew ji bo me destpêkê hinekî asteng bû lê me hem perwerde kir û di aliyekî de jî me prova dikir. Yanî perwerda şano û prova me bi hev re meşand. Yanî hinekî astengî çêbû lê me ew derbas kir. Rayan pê gelkî baş e. Ji ber ku berê televîzyon tune bûn em li malê me çîrok zarokê xwe re digotin. Ev qisetên hemû me zarokê xwe re digotin ev qisetên ha ku hûn li ser mesrehê dieridînin. Me hemû bi êvarî me zarokê xwe re digotin heya me wa dixist xew de. Em ji war diştexilîn me qala berê dikir me qala bav û kalê xwe dikir me qala yanî çi kesê ku rehe şûrê xwe li ber ber wecihê zilmê sekinî û li ber dijmin sekinî me qala hema zarokê xwe dikir. Yanî ji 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 Mîrê Bota û heya dakevê heta Şêx Seîd û Qadî Mihemed û ev heme me ev çîrok mîrok me zarokê xwe digotin. Bes îro tune ni ji war bêjin. Medrese çêbûne û û televîzyon çêbûne û ev ji xwe ev Facebook ma Facebook çêbûne û hingî zarok ji xwe re wa dinerin haya kesî nema ji vî tiştê bes gava tu vî tiştî hûn dieridîn gelekî baş.